Evê ha dibê ez î nexweş im. Ez nikarim rojî bigirim. Ê wextê ku tu ji binî nikaribê qeza jî bikê temam yanî tê kefaretê xwe bidê çê dibê. Erê. Wextê ku nexweşî kewilê ku tu carî miho zanê rehet nabî. Her tim bi miho ve ya. Ê hingî qeza nîna tê kefaret bidê. Lê wexta ku tu zanibê tê rehet bibê dibê ku tu qeza bikî. Evê ha erê vî hevalê me ku tewbe kirî hevalê Nîhat. Xwedê Teala tewba te qebûl bike înşallah. Ew şeklê ku te li laşê xwe çêkirine dewme. Heger mumkin bê tê jê bibê. Wextê ku jê neçê jî înşallah êdî guneh nîna. Ewil te nizanîbû. Te nizanîbû. Êdî niha te tewbe kiriya. Heger jê herê tê jê bê. Jê neçê. Dîsa guneh nîne înşallah bi zina Xwedê. Lewra êdî çare jê nîne. Ma çixare heraman guneha. Vêga heram û guneh eyn tişt in. Tiştekî ku bo heram yanî guneh, tiştekî ku guneh be yanî heram a. Çixare heram a. Li mêja sibehê gotiya qunûtê nizanim mamo çawa bike. Min got qunûtê nizanim ê tu naxwênî. Ji xwe qunût ne ferz a. Tiştekî tu nakî. Ya tê bixwênî ya ku te nexwend tu tiştekî ku tu bikê nîne. Lê mo herê ser yanî meşayîxa nav ziyareta û cem şêxa û tişta ji wa bixwazê hawara xwe bigihênê wa ev tiştekî tersî îslamê ye. Îslam vê qebûl nake. Ji Xwedê pê ve dibê ku mo hawara xwe negihênê ti kesî. Ji Xweda pê ve ne kes karê feydekê ne kes karê zirarekê li we bikê. Vega yekî ku rojî negirtibê û nikaribê qeza jî bike, ew ê kefareta xwe ji bo her rojekê 10 milyon, 15 milyon bila bide. Yanî çiqas zêdetir jî bide baş e. Ji 10 milyonan bila ne kêmtir bê. Li mêj ferza Îslamê ye. Emir ser emrê Îslamê re nîne. Emrê Xwedê ser emrê hemû kesî re ye. Kî divê bila bibe? Yê ku bê li mêj neka, divê ku em qebûl nekin. Em li mêja xwe em ê necih. Yek divê ma ev sewtê sewt ê demokrasiyê vanê xeyrî îslamî ma çawa ye heram e. Lewra ewan kesa qanûnê xeyrî îslamî çêdikin bi çi bi wekaleta ma. Em wa dikine wekîlê xwe ew jî qanûn û nîzamna xeyrî îslamî çêdikin em şirîkê wî gunhê wan in. Evê dibê qena qunûta sibehê ez nizanim ez ê çime secda sehwê nexê. Got tu qunûtê nexwênê ne hewcê te herê secdê jî. Neçe secda sehwê. Dîsa valekî gotiye ew dewme, ew şekil ku boyaxê di laşê min ho da. Ma heram in an na? Belê heram e guneh e. Lê piştî ku te çê kir û êdî te tewbe kir. Heke tu karibê jê bibê biba. Heke tu nikaribê jê bibê tu guneh nîne lewra mecbûrî ya. Ku ketibê nava goşt da Tamam yani destmêja te cenabetiya te çê dibê. Lê ku li serê li ser goşt weke perdekê girtibê av neçê binî hingî çê nabê. Lê wextê ku êdî çare jê nebê hew jê diçê êdî hingî tu guneh nîne te tobe bika înşallah Xwedê efû dike. Vêga sê kêlo genim hevalekî dibê ma ez sê kêlo genim bidim ez pera bidim. Ya tu pera bidê çêtir a. Nego êdî tê heqê sê kêlo genim tê bidê. Sê kêlo genim 6 milyon pere dikê. Nego tê 6 milyona bidê. Tê 20 milyon pere bidê. Yani got feqîrekî têr bikê. Yani bi 20 milyona herê ji xwe re xwarinê bênê. Erê, gotê ma kefaret çiqas e? Kefaretê rojiyê 10 milyon, mo 10 milyona bidê kafî ye. Ha îdî fitra 20 milyon. Mo fitra neçû derbas bû. Mo fitrê xwe 20 milyona bidê û zêdetir çiqat bidê baş e. Ji bîsta ne kêmtir û yê kefaretê rojiyê jî ji deha ne kêmtir. Yek dibê ev pênc sal ez jî nexweş im. Xwedê Teala te bi selamet kê, Xwedê te şîfa bike înşallah. Perê min nîn nimazê çilo bikim. Tê perê te nebe tê bi qasî qeweta xwe bide. Bê çi ji te tê tê wê bidê. Erê. Ya pera bida ji bo her rojekê 10 milyon pera. Yan jî sê kêlo genim bide.